ji dest husna Hebîb sergeşte û heyranım ez. Min eşq û muhebbet bûn nesîb, sewdayê sergerdanım ez. Eşqê gelek sewda kirin, bê mal û bê mewda kirin, nûra çira winda kirin, Musayê Ümranım ez. Feqîyê Teyran, helbestvan, feylosof, çîroknivîs û destanivîsekî gelekî muhîm e di dîroka wêjeya Kurdî de. Navê wî ji piçûk û mezinan ta pîr û kalan, ji xortan ta jinan, zarokan di nav xelkê de belave. Jiyan, berhem û helbestên Feqîyê Teyran di vê pirtûkê de derketiye pêşberî xwendevanan. Pirtûk ji aliyê hostayê helbestên klasîk Xalid Sadinî ve hatiye amadekirin û ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve jî hatiye çapkirin. Pirtûka ku ji aliyê weşanxana Nûbiharê ve derketiye ji 444 rupelan pêk tê û çapa yekem di sala 2000 de derketiye.